Çalakiya greva birçîbûnê a Leyla Güven di 146 rojan daye digel wê tê gotin li zindanên Tirkiyeyê ji 7,000 zêdetir girtiyên siyasî ji bo heman armancê ji bo bidawîkirina tecrîda li ser rêberî PKK Abdullah Öcalan di çalakiya birçîbûnê de ne rêxistinên sivîl balê didin ser rewşa xeter a saxlemiya girtiyan. Ji bo bala raya giştî bikişînin sîdayekên girtiyên siyasî li baroya Amedê ji bo sê rojan dest bi çalakiya birçîmayînê kirin. Parlamenterên HDP çûn serdana wan. Musa Farrokhzadê parlamenterê Amedê daxuyeniyek da û destnîşan kir dayîk ji bo pêşî li bûyerên xerab bigirin weka hişyarî dest bi çalakiyê kirine. Bi rastî rewşa girtiyên azadî xetere da. Gelek girtiyên azadî avêtine hicre bawan tu kes naêdin. Hatta meriv kare bêje va tiştê ku ji bo grevên birçîbûnê pêwîstî hebe vana hemû qut kirine zulm û zordarî îşkence ve holvane ser girtiyên azadî berdewam dike. Ber vê qasê dayîkên me jî do hatin vê derê baroya Amedê biryara greva birçîbûnê danne. Tiştê ku dayîkê me dibêjin heta ku va tecît berdewam bike zarokên me li girtîgehan nav berpadanê bin ji me re jiyan ne mimkün e. Em nikarin mala xwe da ûsa bi hêsanî rûnîkin xwarin û vexwarin zaten qirika me naçe zarokê me rewşekî xetere dane. Heta niha heşt girtî ji bo protestoya tecrîdê li girtîgehan xwe kuştin. Namzedê HDPê navçe Baxlera Zeya Ceylan jî çû serdana dayîkan. Wekî ku tê zanîn Komîsyona Hilbijartina Tirkiyeyê biryarek nû girt ku namzedên bi biryara hikmê qanûnê de ji karê xwe hatina avêtin nikarin destûrnameya şaredariyê bigirin. Zeya Ceylan jî di nav heşt şaredarên HDP de ye ku ew jî bi biryara hikmê qanûnê de ji mamostetiyê hatibû avêtin. Wek biryarekî bêheqûqî lê dinêrin, biryarekî siyasî ye û armanca wî jî desteserkirina îrada gelê me ye, îrada Baxlera, îrada gelê Amedê ye. Li jinê hilbijartinê ya navçe jî ya bajar zî ya bilind zî gor me bûn amûrekî hêzên desthilatdar, amûra siyasetê û gor siyasetê biryar dan di aleyhiya gelê me de ne di hiqûqa navhondirîn de ne di hiqûqa navnetewî de bingehekî ku ser karbin vî biryarê bigirin nîne. Di 19 Sibatê de meselî li jinê hilbijartinê de ku em dixwazin bikevin hilbijartinê dikarbûn meveto bikin, dikarbûn red bikin, dikarbûn qebûl nekirin. 19-13 ro îmkanên wan ên lêgerîn lêkolînê li ser me hebû viya jî nekirin. Wekî kemînekî viya danîn pêşiya me em bi dengekî pir bilind navçeya reza bi 116,000 em bi ser ketin şûn da ji me girtin îrada gelê me dixwazin bidin yê dinê. Em ê li îrada gelê xwe xwedî derkevin. Em ê bi terkoşîna demokratîk li îrada gelê xwe xwedî derkevin. Piştî serdana dayîkan, şaredar Zeya Celal û parlamenter çûn ber avahiya şaredariya Baxlera. Lê polîs nehêş li ber avahiyê daxuyanî bidin an bikevin hundirê şaredariyê. Seçilmiş kim? Seçilmiş kim? Hepimiz seçilmiş. Hepimiz seçilmişiz. Polîsan gotin heta destûrnameya xwe nestînin nikarin bikevin hundir. Kesên hatibûn li dijî helbesta polîsan protesto kirin û li ber avahiyê rûniştin. Heman protesto wê roja înê jî bidome. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Yeterli süre size verilecektir. Başta milletvekillerimiz olmak üzere